Du mehên werzê sarmayê derbas dibin lê hêşta wan gaza spî wernegirtiye. El taniş cihê akincîbûna wan jî gilêşekê zor hatiye havêtin. Di heman dem jî de rêya wan bi vî rengê ya ku hîn dibînin. Cadeka pirî kend û kûr. Ev e beşeka kêşeyên xelkê aware ye yên ku di kempên parêzgeha Duhokê de dijîn. Bi Xwedê di kampa de van çade sar e û dinya cemidî ye. Xwedê gaz nê feneka din nîne gaz. Xwedê ne ne şixul e ne şixulê ne şixulekî baş e û ne gaz heye û ne tiştek nîne. Xwedê dolar jî rabûye yekser jî pîstir bûye. Dolar rabû me got rabû bes malê belengaz çawa kin. Em ji xwe re şixul in. Em ji xwe re şixul in heye şehetî wan ve nesax wan ve vê zivistanê û ba ye û baran e û ma naserifî. Ay wele me vê mişin bes xanî ne diristin û cih warê min ketiye. Mişin kîrê me ber dîwaran bieyşin û bixwin û binevin. Ez tune me zarê piçûkê çawa eyşin. Xwedê pahma kabîrgehkê gaçî bi me hatba baş bû, şara me çêkirban baş bû. Ma hindek care bi Xwedê par ez bi xwe nesax bûm, bîna min teng bû. Xwedê me fawe kin bû xulamê te hindî sîr'ê çoy, li tasekê de debrê wî teqiya. Ya rêka nexweş e gelek nexweş e. Dê talebiyata me bes malên me çê bikin çira naçin me dirbêrê min rizîl bûn bi Xwedê. Em sê eylet in. Min qesrek heye ew jî şewitandine. Sereray wan rêkeftinên navbera Herêm û Bexda de derbareyê çarenivîsê awareyan hatine îmzakirin, lê ta niha zorbeya awareyên Şingal û deverên dewrûber ji ber neseqamgiriya deverên wan û neqerebûkirina xelkê wan di kempa de mayne û nevegeriyayne ser cih û warên xwe. Li ser babete jî dirêj bû hêvîdarîn ku hizreka ciddî babetê awara de bihête kirin û ev kêşe bihêne çareserkirin. Ew rêkeftinê ku hikûmeta federal gel hikûmeta herêmê digehine rêkeftina bi hindê baweriya vê xelkî bi zivrîn nebe ku bi hindê bişêne ve bizivirine ser cih û warê dixwe û careka dî bi gund û bajêrê dixwe şad bibin. A çûnê xalo bi xwedê em zanin şingal nasafiyê min çakin. Şingal nasaviye ya ji me re mezbût kin û biekidin em çin wê dirê ne çin dîse me mal çûya em ruh jî serf kin li wê dirê wela xarim naçin. Ya elle ji me re xweş kin eman û tewîda me bidine me ser sera û ser çava em bê gotin em ê çin cihê xwe. Li van dûmahiya dengoyê wê çendê belav bûbû ku ta serê salê kempên awareya bihêne rakirin, Paşan hatiye gotin jî ku ev babete bû meha sêya sala dihatî hatiye paşêxistin, lê rêvebera koç û koçbera û bersivdana qeyrana li Duhokê ev çende red kir û dibêjêt, Ta niha çi tiştê fermî bo me nehatiye. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peya, Kempa Kebertû li Duhokê.